Bi hêlkefta Roja Rojnamegeriya Kurdî û salvegera sêyemîn ya vekirina Navenda Ciwanên Pêşverû, Rêxistina Girkê Legê ya Partiya Demokratî Pêşverû a Kurd li Sûriya, ahengek li dar êxist û hejmarek bawernameyên şagirtên derçûyê xola komputerê belav kirin. Îro ev îhtîfala me îro kirî me da xuyakirin bi rengekî ino em hêviya me ji hereka kurdî ku karibê helekî îro ser sehê bidê xuyakirin û ev xortê me bes koçber bibin. Hêviya me ya mezin ew e ji vê îhtîfalê û xortê me mêne ser axa xwe û îro me munasebeke dî jî ya pîroz hebû ya sehafa kurdî. Hêviya me ew e ji wê jî rojê pêş de ku îro îlama kurdî ev îmkaniyatê îro li cem aliyê teknolojiya de, aliyê tîqenî de, aliyê madî de îro bikevê ji bo mesleha qediya miletê kurd de. Şîlan Sefo. Û di vê munasebet ji vê helkeftinê me hinek bawernamayên xwe li şagirta şagirta bela kirin yê xola komputer û ez dixwazim her her serkeftin ji rojnamevaniya re ji her kesî re ku di welatê me de zehmetiyê dibînin. Navenda ciwan e me'lumat em çilo em komputerê çêkin û em çilo biteb'înin û îro bawername dane me. Di domayiya wê ahengê stran û dîlan hatin karanîn. Şahî bi roja cejna rojnamegeriya kurdî. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.